Jixwe li pêşiya me salvegera şehadeta sê lehengên me yên qehreman yên ku di dîroka azadiyê de, di dîroka tevgera me ya azadiyê de berxwedanekî xwe yê xurt û têkoşînekî xwe yê xurt hene. Bi rastî 14 sal li ser şehadeta ev her sê lehengên me, Komkujiya Barîsê ku careke din bi destê dewletên navnetewî û serkêşiya vê komkujiyê jî em karin rastî bêjin yanî dewleta Tirkiyê bû careke din ku ev her sê jinên leheng, jinên qehreman yên ji bo doza jin, yên ji bo civakekî azad, yên ku ji bo civakekî wekhev û bi edalet têkoşîna xwe bi salan e di nava tevgera azadiyê de didane meşandin, careke din li ser destê va kesana Bi rengekî komkujî hatine hedefgirtin, di encamê de gihiştine şehadetê. Ê bi rastî ev komkujiya di derheqî va hevalên me de hatinî kirin em şermezar dikin yanî. Û heya vê vê rojê niha jî lêpirsîn derheqî va komkujiya ku hatî kirin de û ruxmî her kes jî dizane yanî dewletên navnetewî jî û her kes jî dizane yên destê xwe di vê komkujiyê de hebûn kî ne lê lêpirsîn û hesabxwestin tune bû. Heya niha jî bi vî şiklî ma. Bi rastî ji dema em behsê her sê lehengan dikin, heval Sakîne Cansiz, heval Fîdan Dogan, heval Leyla, hevalên ku rastî xwedî îrade bûn, xwedî hebûn bûn, ji bo îradeyekî azad, bi taybet ji bo jineke azad bin û ji vê civakê re bibin pêşeng. Ê di nava dîrokê de demê em behsa jin dikin û dîroka jin dikin û em behsa têkoşîna jin dikin, yekser ev her sê leheng têne bîra me. Çiku wan di pêşiya avakirina Tevgera Azadiyê de Têkoşînekî xurt kirin, berxwedaniyekî xurt kirin. Bi taybet heval Sakîne yanî em nikarin berxwedaniya wê hevalê kêm bîne ser ziman. Bi taybet dema em behsa berxwedana zîndanan dikin, yekser heval Sakîne tê bîra me. Ku li beramberî faşîsta Tirk, zihniyeta faşîst ya ku her tim îsrara yek ziman, yek reng, yek al, yek nasname û pir rengî, pir nasname, pir çand qebûl nake û bi taybet jî nasnameya gelê Kurd qebûl nake ku em dizanin yanî di dîrokê de çawa her tim gelê Kurd di qirkirin û tunekirina re derbas kirin. Bi taybet jî ev yek di şexsê jin de her tim pêk dianî. Ê heval Sakîne jî jinekî ku li beramberî ev zihniyeta sîstemê, zihniyeta desthilatdar, zihniyeta hegemonîk ya ku civakê qir dike û tune dike serî hilda. Ev yek qebûl nekir û tevî nava refên gerîlayên azadiya Kurdistan bû û di nava wê de têkoşîna xwe da meşandin. Têkoşîna xwe ya demdirêj ya ji bo wek jineke azad, jineke xwedî nasname, jineke xwedî îrade bê têkoşîneke demdirêj çêkir. Ê bi rastî jî demê em behsê vê têkoşînê dikin cihê hirmetê ye. Yanî em niha çi jinên li her çar parçeyê Kurdistanê, li cîhanê bi giştî bigire jî em li ser vê şopê ber xwe didin. Em li ser vê şopa wan mîrasê ku va her sê lehengana ji me jinan re hiştî, em li pê wê mîrasê têkoşîna xwe ya ku niha li pêşiya me em hîn pêk tînin û berdewam dikin. Niha ji xwe jî dema me behsa ev komkujiya Barîsê kir, yanî ne tenê di vê komkujiyê de hate sekinandin. Li wê derê careke din komkujî berdewam bûn, yanî piştî wê jî heval Evîn wan, rêhevalên wê careke din ji aliyê dewleta Tirkiyê hatine hedefgirtin bi rengên komkujî. Ên demê em behsa van komkujiyan dikin belkî bi rengekî dizî lê ema her kes zanê, dinya bi hemî jî zanê yên li pê van komkujiyana kî ne. Yê qatilê jinan kî ne? Qatilê vê civakê dixwazin vê civakê tune bikin kî ne? Her kes dizanê. Yanî ev yek ji 2013 û em dikarin bên heya roja me niha jî berdewam bû. Bi taybet em dema behsa Rojavayê Kurdistanê dikin. Yanî niha li vê derê Rojavayê Kurdistanê projeyek ku li vê derê heyî, mesela em dibên projeya Netewa Demokratîk, xeta jina azad. Û demê em behsa jina xeta xeta jina azad jî dikin yekser xeta heval Sakîne, xeta heval Leyla, xeta heval Fîdan. Wan wan ji me re ev mîrasa hişt, em jî li pê wê xetê têkoşîna xwe berdewam dikin. Yanî jinên civakê, jinên di saziyan de em vê rêxistina xwe xurt dikin, ji bo hebûna xwe, ji bo îradeya xwe kar û xebat didine meşandin. Yanî ev karê tê kirin, ev tekoşîna tê kirin li beramberî taybet zihniyeta zikorî, zihniyeta dewletê. Ji bo çi tê kirin? Ji bo wek jin em bi îrada xwe jiyan bikin. Em bi nasnama xwe jiyan bikin, em bi hebûna xwe jiyan bikin. Ku em dikarin di tevahî qadên jiyanê de cih bigirin. Em dikarin welatê xwe biparêzin, em dikarin axa xwe biparêzin. Lê ev yek jî xeterî ye ji bo dewletên hegemonîk û bi taybet ji bo dewleta Tirk. Jinên rêxistinkirî, jinên xwedî îrade, jinên xwedî nasname ji bo wan dibin xeterî. Dawî ji ber ku jinekî xwedî îrade be, jinekî xwedî hebûn û nasname be, ji bo projeyên hegemonîk û desthilatdaran dibin xeterî. Ji ber vê yekê komkujiyên xwe. Li Rojavayê Kurdistanê careke din pêk tîne ku li Rojavayê Kurdistanê li Bakur Rojhilatê Sûriyê şoreşa nozdeh Tîrmehê bi pêşengtiya jin bû, bi pêşengtiya îradeya jin pêk hat. Careke din komkujiyên xwe li Rojavayê Kurdistanê pêk anîn. Ne komkujiya, gelek komkujî jî pêk anîn. Yanî komkujiya Helincê, heval Zehra, Yadê Emîne, heval Hebûn Ev hemû pêşengên xeta jin bûn. Heval Zehra di asta Koordînasyona Kongra Sar de cî digirt. Yanî ji bo vê civakê xebat dikirin. Ji bo îradeya jinan, ji bo azadiya jinan xebat dikirin, bûn hedefa dewleta Tirkê. Heval Ronahî, Heval Dîlara, Kobanê, ev jî di hêzên me YPC, hêzên leşgerî, hêzên parastina jin de cih digirtin, xebat dikirin. Ji bo hebûna vî gelî, ji bo îradeya vî gelî careke din bûn hedefa faşîsta Tirk. Û gelek jin, Zeyneb Saroxan, Heval Dîlara, gelek demê em behsê hevalê jin dikin, yanî gelek jinên ku bi vî rengî hebûn, Zehra, hevalên min jinên ciwan, Viyan, Nûjiyan, ev hemû ji bo jinên ciwan, ji bo jin, ji bo vê civakê xebat dikirin lê ji dewleta Tirk her tim ewna dikirine hedefê xwe, her tim hedef digirtin bi riya bi taybet balafirên bê mirov û bi şerê taybet û bi gelek rêbazên ku Bixwazin va jinana tune bikin û ji şoreşê dûr bixin. Wan vegerînin zihniyeta ku jin di qalibekî de dêlînin di nav çar dîwaran de. Lê em tiştê li vê derê niha dikarin bêjin ku di komkujiya Barîsê çawa kirin û li piştî wê komkujiyên ku li Rojavayê Kurdistanê derheqî jinên pêşeng de, jinên pêşengtiya civaka xwe dikirin pêk anîn de xwestin va îradeya jin tune bikin, hebûna jin tune bikin, li holê nehêlin. Lê tiştî niha derketî pêş em dixwazin vê yekê bêjin. Îradeya jin hîn xort bû, hebûna jin hîn zêdetir bû. Ji bo parastina nasnameya jin bi taybet jin niha bi hezaran di nava qadên tekoçînê de cî digirin. Di tevayî qadan de, siyasî, leşgerî, îdarî, rêxistinî, qadên perwerdê bi hezaran hêjmarên jin niha em dibînin. Zehreyek hedef hat girtin ku îradeya jin tune bê, bi hezaran zehreyê çêbûn. Hebûnek hate hedefgirtin, bi hezaran hebûn çêbûn. Kobaniyek hedef hate girtin, bi hezaran kobanî çêbûn. Em di tevgerekî ku bi her şehadetekî hevalê xwe bi hezaran û sedan xwe mestir dike û rêxistina xwe xurt dike. Ev mîrasê ku va hevalana ji me re hiştî, em bi têkoşîn û berxwedana xwe, bi rêxistina xwe, bi hebûna xwe ku em çawa wek jin, wek xelekekê hevdu temam bikin di tevayî qadên jiyanê de û em karê xwe mestir bikin, bi taybet jî ji bo Sûriyekî demokratîk ne navendî, têkoşîna me niha hîn xurt e, hîn berferehtir e, bi taybet di sala me nû ya 2026 ev projeyên me ne ku jinên tevahî Sûriyê ne tenê Bakur Rojhilatê Sûriyê, li Siwêda, li Sahil, giştî Sûriyê demê em behs dikin, em wek xelekekê tevahî jinên Sûriyê hevdu bigirin, Projeya ne navendî demokratîk pêk bînin, bi îradeya azad, bi hebûna azad, bi nasnameya azad.